Bêje mixabin xewnek bû yanî te wekî nû xilas bû ew xewn. Ew şande li kuma? Gelo bi rastî jî çû xilas bû? Na em naxwazin ku ev xewna Kurda bi dawî bibe, em naxwazin ev xewna Kurda bêhêvî bibe. Bi rastî jî ku em naxwazin ser ragihandina jî çi ji milê PYD'ê ve bê, çi ji milê PYNK'ê ve bê, çi ji milê ENKS'ê ve bê, Em naxwazin ku nakokiyê xwe û nelevhatinê xwe bêne ziman bi rastî ji kê îro ev her nakokî dema ku di navbera hêz û hereketê Kurda de têne holê cihê dilxweşiya dijminê Kurda ye, dijminê Kurda şah dibe û dilê dostê Kurda ji kê dişkihê. Ji ber wê yekê ême em dibînin weke nerîna me her Ku em bi hevdû re nakok bin, her em bi hevdû re nelevhatî bin, gereke em di odeya de, di navenda de em bi biratî bi hevdû re rûnin û çi pirsgirêkê ha hene em karibin bi hevdû re çareser bikin. Bi rastî bi riya va ragihandinê hanêkê cihê mixabiniyê ye ku em em êşa xwe em dêne ser masa dijmin, em êşa xwe em birînê xwe em şanî dijmin dikin. Gereka ev hêz û hereketê kurdî ji hev meztir bin. Rêzdar, kî kî alî wilo dike? Kî alî vê vê êşê de tîne ser maseya dijmin? Yanî îro roj du alî li hev kirine. Konferansek çêbûye, belgenameyek ji wê konferansê derketiye. Li ser wî asasî tev digerin. Îro roj alînî wek dibêje no taybet hene ku pirsgirêkê de tîne ser maseyan an jî nakokî hevpar in. Dema ku em hevdu tawanbar bikin, bi vî rengî em dijminê xwe kêfxweş dikin. Ji ber wê yekê ême em dibînin çi nakokiyê hêz û hereketê kurdî ku hebin, xaseten her du aliya PYNK'ê bê ENKS'ê bin, çi tiştê ku ne bi dilê her du aliya bê gereke em ser ragihandina em neêna ziman. Em bin wele ew bin. Û mixabin şerm e jî ku em bê em û ew. Ev şande henikê şanda miletê Kurd e. Gereke xwe bibînê şanda miletê Kurd, gereke li hevdu vegerin, gereke çi kêmasiyê kîje alî hebin, her du alî jî li hevdu rûnin, heger ku bixwazin ku karibin tiştekî ji Kurda re bi cî bînin, tiştekî ji Kurda re di destûrê de bi cî bin, heger ku Kurd û hêz û hereketê Kurdî, partiyên Kurdî hilweşandî bin, ji xwe dijminê Kurda ew jî li wê yekê digerî.